Di kesayeta şehîdên ji bo zimanê dayîkê hatîn dayîn de û hemû şehîdên Kurdistanê em bi bîr tînin. Em we hemiyan vedixwînin deqeyek rêzgirtin ji bo giyanê şehîdan. Bîranîna şehîdan ronahiya riya me ye. Ji bo raya giştî. Roja Zimanê Dayikê ya Cîhanî berhemê keda ciwanên Bangladeşiyên ku di sala 1952 an de li hember rêveberiya Pakistanê ji bo ji bo fermîkirina zimanê xwe rabûn ser piyan e. Her çiqas leşkerên Pakistanê bersiv dabin û di roja yekem de şehîd çêbûbûn jî lê serhildana ciwanên xwendekar bi piştgiriya gel berdewam kir. Ji ber ciwan ciwanan dizanîn ku zimanê ziman hebûna civakê ye. Di encama berxwedanê de zimanê Bangladeşî di sala 1956 an de bû zimanê fermî. Roja zimanê dayikê li cîhanê cejna hebûnê ye. Dengê nasname û hişyarkirina hestên mirovahiyê ye. Zimanê dayikê mîna şîrê dayikê helal û pîroz e. Ev yekemîn awaz e ku dikeve guhê zarok û yekemîn roniyê ye ku tarîtiya nezanînê qedandiye. Dema mirov bi zeman bi zimanê xwe diaxive, dîroka bav û kalan, êş û janên sedsalan û kenê zarokatiya xwe tîne ziman. Ziman malbata me ya mezin e. Ger wenda bibe ne tenê rêziman yan ferhengek wenda bibe, rê rênîşandanek gerdûnî, şêwazek ya dîtina cîhanê û mîrateya hezaran sal wenda dibe. Lewma parastina ziman dayik zimanê dayikê rûmeta mirovahiyê ye. Her ziman di gulistana cîhana mirovan de gulek cuda ye. Rengê kurdî bi dengê dengbêjan, bi qêrîna çiyayan û bi nermahiya helbestê Merreyê Cizîrî û Feqiyê Teyran hatiye neqişandin. Ev ziman tevî hemû qedexe û bişaftinan xwe gihandiye roja îro. Roja zimanê dayikê derfeteke ku em ji nû ve peymana dilsoziyê bidin gelê xwe û û zimanê xwe dewlemend bikin. Divê ne tenê di stranan de, em di zanist, huner, teknolojî û di jiyana rojane de jî zimanê xwe bidin jiyankirin. Lewma civakên zimanê xwe windakirîn di derya cîhanê de xeniqîne û tune bûne. Bi bûna vê rojê em bangî tevayî gelê xwe dikin û dibêjin, Tê xwestin em ji weke gelê Bangladeş ji bo fermîkirina zimanê xwe li her derê rabin ser piyan, li hember dagirkeran deng xwe bilind bikin û heta bi destxistina azadiyê bimeşin. Bila ev roj bibe sedemê hişyarbûna wijdanan, bila zarok zimanê xwe bi zimanê xwe bikenin, bi li zimanê xwe xewna bibînin û bi zimanê xwe cîhanê biguherînin. Cejna dayikê li we û hemû gelên pîroz cîhanê pîroz be. Bijî roja zimanê dayikê, bimre a zordarî, bijî berxwedana gelê me, bijî Rêber Apo. Rêveberiya Komîteya Perwerdeyê.